Temaşevanên hêja Sûriyê welatê pêkhateyan e. Mesela Kurd lê hene, Elewî ne, Sunnî ne, Êzîdî ne, Durizî ne, Ereb in, Ermen in, Aşûrî ne, Suryanî ne, gelek pêkhateyên cuda li Sûriyê hene. Ereb di rêza yekem de tên ku hejmara wan zêde ye. Piştî Ereban Kurd tên. Kurd û pêkhateyên din hemû daxwaza federalî dikin. Daxwaza sîstemeke le merkezî, merkezî dikin. Dibêjin di vê baweriyê de ne ku sîstema merkezî ku salên dûr û dirêj Esedê bav û Esedê kur û Be'siyan bi rê ve birin ew welat bû encama wê yekê ku têk çû. Ji ber wê yekê jî pêkhateyên cuda li Sûriyê li Bruksel li paytexta Belcîka civîneke berfereh çêkirin. Pêkhateyên cuda di wê civînê de beşdar bûn. Raporteke me li ser wê civîna li Brukselê heye, piştre wê mîvanê me li ser vê babetê hebe. Ev bajarê Bruksel paytexta welatê Belcîkayê ye. Li vir civîna şêwrê ya Encûmena Pêkhateyên Sûriyê bi rê ve çû. Berdevkê Encûmenê ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand ku civîn bi beşdariya hejmarek grûp, kesayetiyên niştimanî, hêzên siyasî û sivîl ji pêkhateyên cuda yên Sûriyê bi rê ve çû. Doktor Zozan Îbrahîm endama Komîteya Amadekar a civînê ye. Wê ji tora medyayî ya Rûdawê re Mijarên sereke yên civînê eşkere kirin. Tiştê tê de hatine kirin em ser wana munaqeşe bikin wek mesela Alana Destûrî, Îtîfaqiyatê Qesedê, mecazirê çêbûne li Sûrî giştî û ev wek xalek yekemîn xala duwa jî em dixwazin ser meseleyê edala întîqalî em Em munaqeşe bikin mecalê Silm el Ehlî çawa musalahatê di navbera civakê de em çê bikin, em baweriyê em vegerîn xaseten navbera hemî pêkhatiya piştî ev em bijin xitab el kerahiyê gelekî pir bûye em dixwazin ser van nîqata gelekî bisekinin. Ji xwe xala herî giring jî em dixwazin ser guftogo bikin mesela em bijin Sûriya a pêşerojê de Nîzam el Hukum ê çawa bin? Mijara sîstema siyasî ya siberoja Sûriyê yek ji xalên sereke yên gotûbêjên civînê bû. Mazin Mihemed ku ji navçeya Peravê ye û li civînê beşdar bû, ji Rûdawê re got ku ew bijardeya nenavendîbûnê wekî bijardeyeke stratejîk dibînin. بعد المجازر التي تعرض لها أهلنا وإخوتنا في. Piştî komkujiyên ku xelkê me li Peravê û naverasta Sûriyê rastî hatin ku heta îro jî berdewam in û di sersiya dabeşbûna stûnî ya civaka Sûriyê em bijardeya nenavendîbûnê wekî bijardeyeke stratejîk dipejirînin û em dibînin ku ew derfeta dawî ye ji bo mayîna Sûriyê wekû kiyanekî siyasî serbixwe. û weke dewleteke Sûrî ya yekgirtî di nav sînorên xwe de. Biryara ku encamnameya civîna şêwrê ya Encûmena Pêkhateyên Sûriyê bê amadekirin û ji bo raya giştî bê ragihandin. Husên Omer, Rûdaw. Zerdeşt Mihemed berdevkê Encûmena Pêkhateyên Sûriyê ji Belcîka ji Brukselê li gel min e. Kek Zerdeşt bi xêr hatî. We konferans çêkir civîneke mala te ava. Konferans yan civîneke berfereh we çêkir daxwaza pêkhateyên li Sûriyê çi ye Kek Zerdeşt? Pêkhate Sûriyeke çawa dixwazin? Ez destpêkê dixwazim bibêjim ino ev civata şêwrê ya Sûriyeyê gi li Brukselê hat damezrandin de ji gelek nûnerên partiyên siyasî, rewşenbîr, akademî, nas, mafnas Sûriyeyê civiyan. Di bin stûna rûxandina rejîma Esed salek û salek derbasbûyî li ser sulta Ehmed Şera ya demekî di Sûriyeyê de. Daxwaziyê Sûriyeyê, piraniya Sûriyeyê wek me di civatê de jî ev civata şêwrê me bêtir li hevdu guhdarî kir, terkîz li ser ino Sûriyeyê paşerojê divê Sûriyeyeke navnavendî be, Sûriyeyeke demokratî be, Sûriyeyeke her pêkhateyê Sûriyeyê cihê xwe tê bibîne, bi rengekî teşarukî ev dewlet li dar keve. Ew sîstema wek berê yanî merkezî Yekîtiya Sûriyeyê naparêze. Baş e, pêkhate bêhtir li Sûriyê ji çi ditirsin yanî tirsa wan a herî zêde li Sûriyê çi ye? Ne piştî salekê li ser vê hikûmet edaletî derbas bû, me dît gelek komkujî çêbûn, çi li Sahil, çi li Swêda, emeliyatê xetif jina, kuştin li ser nasnameyê. Ev giş metirsîneke li cem pêkhateyên Sûriyeyê. Ne tenê bes di yanî li li başûrî Sûriyeyê yan li kendava Sûriyeyê de di baweriya me de li seranserî Sûriyeyê xelk bitirsin ji vê sîstema a nû li Sûriyeyê. Baş e. Pêkhate bi xwe li hev in Kek Zerdeşt, pêkhateyên Sûrî. Anka li hevkirina wan li hev in li ser avakirina sîstemeke nenavendî, demokratî, xwedî maf bin dondirê vê dewletê de, bi rola xwe bilîzin wek wek pêkhateyên Sûriyeyê de. Sûriyeyê de em tev dizanin ne yek reng e, pir reng e. Ev salek rejîma Ehmed Şer'e de me dît tev ino pêkhatey Sûriyeyê dûrî nîzam xistin, bigir ji îlana destûrî a ku çêbû bes tebîr dikir ser yekrengî, navê Sûriyeyê û lazîma wê erebî ev tebîr nakir ser heme pêkhateya. Hey'a teşrî'î a a teyîn kirî ji qîbelî cîhetekî tenê ev tebîra Sûriyeyê giş nakin. Îlana destûrî a mueqet ew îlana hingî heme îmtiyazat xistinin destê serokê demekî de ev ti welatekî demokratî û şirîkatîk rasteqane ava nakin. Li ser vî esasê henê de di baweriya me de wek ku me li hevdu guhdarî kir di vê civatê de tev bi vî nerînê ne. Kek Zerdeşt, kî piştgiriya nenavendîbûnê dike li Sûriyê? Meselen berî niha ez te bikim mîvanê xwe Tom Barak eşkere dibêje xewn in yanî ev nenavendî û federalî ji bo Rojhilata Navîn ne sîstemeke serkeftî ye. Ewropa, Amerîka, welatên Rojava, welatên Erebî kî piştgiriya sîstemeke le merkezî dike ji bo Sûriyê? Di dewleta di dewleta de kak dibixwîn meşrûiya kîja nîzamî be û rengê wê dewleta hanê de gerek miletê wî wê dewleta hanê de ew nîşan bide. Gava ku em li piraniya pêkhateyên Sûriyeyê îro ji roj dibînin, ew bi xwe Sûriyeyê di waqeyê xwe yê emelî anka bi rengekî nenavendî tê ajotin de. Tecrîba rêveberiya xweser li Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê li ber çav e. Li Başûriyeyê Sûriyeyê em dibînin mesela Swêda bi rengekî karê xwe û bi rê ve dibe. Li Idlibê heta Idlibê hikûmeta wê û teşkîlatê wê bi rengekî tê meşandin de. Û piştî ev komkujiyê gi çêbûne îca metirsîn bêtir bûyî. Yanî mesela gi tu bixwazî Sûriyeyê biparêzî, Sûriyeyê li ser esasekî navendî û ser esasekî wek berê di Ehdê nîzamê Esed de di baweriya min de ti derbî nameşê û nayê qebûlkirin. Baş e wek civîn çêkir, pêkhateyên cuda di vê civînê de beşdar bûn. Encamên wê civînê bêguman li ber destê we hene. Hûn ê çi bikin piştranî? Gava duyem li pişt wê civînê bavêjin wê çi be? Ev civat wek me got gelek şexsiyat û xwedî rol û dor di Sûriyeyê de. Yanî wek nemaze ez karim hinek nava bînim ziman. Doktor Semîr Teqî wek endamekî vê civatê bû, Doktor Welî Dilbinî endamê vê civatê bû, Doktor Mihemed Hebeş endamê vê civatê bû, Doktor Semîr Îta endamê vê civatê bû, Elîsim Ferec endamê vê civatê bû, Mazin Mihemed endamê vê civatê bû, Îsa Îbrahîm neviyê Salih El Elî endamê vê civatê bûn, Akademîsyon Xeldûn Nibwanî endamê vê civatê bûn, Mofeq Nêrebiyê endamê vê civatê bûn. Aslan Ebdilkerîm û her wiha Doktor Hazim Nehar û Ekrem El-Gundî yanî bi rastî nabin li ser serî Sûriyeyê de cîgir tînin û cihê baweriyê nin li cem ne tenê bes pêkhate ya li cem piraniya xelkê Sûriyeyê de. Em dibînin ino çareserkirina pirsa Sûriyeyê de bersiv li ser pirsa te çareserkirina Sûriyeyê de tê kirin lê vegereke li ser wê îlana destûrî vegere, ew îtîfaqa di navbera General Meslûm Ebdî de û di navbera Ehmed Şerî de li ser bingehekî netewî Sûrî bê li dar keve. A din em dibînin no Sûriyeyê li ser Biryara û qeraratê ê Umemul Mutehîde nemaze 2254 a ku hikûmeteke întîqalî bi muşareka heme qewên siyasî û pêkhateyên Sûriyeyê de. Em wilo karin Sûriyeyê biparêzin. Tiştên pêşiya me di paşerojê de yanî wek me stratejîk li pêşiya xwe jî danî. Yanî civata me û karê me û xebata me piştî vê civatê dest pê dike. Me wek programek li pêşiya xwe daniye. Em ê têkiliyê bi hemin herêmên Sûriyeyê bikin. Çi li başûrî Sûriyeyê, çi li Kendavê be, çi li Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê de em karibin kongireke netewî Sûrî li dar xin û ji wî kongirê hanê de îlaneke destûrî nû tabîr bikin li ser heme pêkhateya û eger em bigihêjin merhelak pêştir avakirina tehalufek be, cebhak fire be ji bo avakirina dewleteke demokratî nenavendî li Sûriyeyê. Belê gelek spas mala te ava. Gelek spas spas serçavan. Berdevkê Encûmena Pêkhateyên li Sûriyê ji Belcîka Bruksel.